Serê. Lev. Te got me tendûr daniye ça bûye? Me tendûr danî. Erê. Pîş çawrî. Kolkîm çû emrê xwedî. Wî axî me danî pîşkom çû emrê xwedî. Allah Allah. Me cadîn danî bavê min çû emrê xwedî. Me cadîn danî dîsa diya min çû emrê xwedî. Me vî axî dîsa danî jin bava min çû emrê xwedî. Me cadîn danî min jî trafik derbas kir. A hemû sebebê bol tendûrî erê. Erê we çuka me gotiye mela û seydo dibê ziyaret. Dibê destê xwe vî xamanê xwe bikişînin. Em wisa maye malê me spîş tê hane em bûnayî nevî. Cinayê çawa halê ya tendûrî? Wele em zeyla hemû ji xirabî em nevî çêkin jî wele. Dînî ma. No tendûrî wê naxin. Na tendûr ke kem em îdaret ki kaya xuya me çawe. Pêk jî wele em xamanê xwe ciyê degiş kin. Em jî tirsa malê xwe neyê degiş ki wele. Malê çi? Malê spî, ziyaret. Mala we dane? Eh. Allah Allah. Xwedê haqe. Peki na û nema çiqa tendûrî wê deyê dan meriv dimirin? Erê dînî ma. Allah Allah. A tu bano ge bêje zara jî cakî nesî tu çi qoşkayê bêje zara jî. He. Min hema hûn ça tendûrê datinin yek dimire. Erê dînî ma. Allah Allah. Erê welev sane jî. Ziyaret heye wê derî? Erê em çiqa şuya seyda jî mela jî ki tu daniye me wece hesab wece seki tu dibê ziyaret e. Yanî çay sîrî da tendûr danî ça bû? Me çay sîrî da danî me îre nizanî wî avê. Kê danî bû? Ev wan danî bûn. Pîşa ewlî pîşka ma danî pîşka min çû kalkê min çû diya min çû bavê min çû vî axî dîsa me danî jin bava min çû cara dînî me danî min travik derbas kir. Allah. Erê Xwedê haqe. Te ku dê travik derbas kir? Piş me zara kûbî da ke nigê min şikest. Ca çû me mazotê. Ca trafik e. Erê. Erê Xwedê. O wela wisa. Îra çi zana bije meleş. Tu kopyê de Belê. Erê Xwedê. Kut ses. Ya ses bike ya Xwedê emrom dereng. Kura hesp çarpış hebûn. Na kamyonê. Te bi hespê kamyonê da. Eh, kamyon me da sekire kedim nigim şikest. Allah Allah. Wele. Kamyon kî bû? Wele reaksiyonê. Te negirt. Na. Erê Xwedê. Ceyê çawa na hal tendûrê? Wele niza îde mev nevê. Koro pêk were em tu zamanê xwe nevê. Ekî pêk were em xwe ma dergiş ki. Erê Xwedê. Yani hûn hemû ça tendûrê dan yek dimire. Erê dînî ma. Allah Allah. De Xwedê selametiya ev de. Erê ya Xwedê.